Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Gudarên hêja dîsa Em bi Xwedê dixwazin yanî bi kerema Xwedê, ram, kerem û oxira Xwedê û silametî li we be. Dîsa em şan e ku Xwedê rê da pêşiya me, mecal da me ku em bi we re tevayî li ser gotinên jiyînê binêrin. Xwedê we xay bike. Xeberdana me ya pêşiya vê de yanî programa pêşiya vê de me li ser rizgariya meriv ya ku bi alîkariya Xwedê, dayîna Xwedê, pêşkêşa Xwedê bû got û ew rizgariyê rizgarî nava xwe de gelek paran xay dike. Me navê wan paran xandiye ez dixwazim dîsa carekî biwekîlim vê carê û em pêş de herin. Nava rizgariyê de ye yanî binparên rizgariyê ne ev zanebûn yan ev rastiyên esasî. Nava rizgariyê de bona kerema Xwedê tê gotinê. Usa ji bona gaziya Xwedê, vegera ber bi Xwedê, baweriya bi hindava Xwedê de yan Îsa Mesîh de, bûyîna nû ku meriv nû dibe, rast hesabbûn, warstandin, pîrozbûn, rûmetbûn û yekitiya tevî Îsa Mesîh. Demek ev dehe parên girîng bin parê hînkirin yan naskirina rizgariyê de ne. Lê usa jî çimkî me cara din got ku maşê ku me rizgar dike nûra Xwedê ye, Îsa Mesîh e, Kurê Xwedê ye. Îdî ez fam dikim ku hûn pişk nabin, çimkî berê ku me cimata xwe re digot Îsa nûra Xwedê Kurê Xwedê, pişk dibûn. Digotin çima jina Xwedê hebûye? Em dîsa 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 belkî hezar carî me gotiye diwekilînin ku jina Xwedê nîbûye, tunebûye. Lê Xwedê ji xwe qetand parek Û çimkî ji nava dilê Xwedê derket hesab dibe kurê Xwedê. Çimkî ji Xwedê bû. Çawa em fehm bikin? Gelek qurna da ev naskirina nava Îsa Mesîh de hebûye nava cimata Mesîhî de. Ku rast e Îsa hate dinyayê bi qalbê xwe bû lê ew ne xuliqî bû. Hemû meriv him yên xuliqî ne, efrîn in, him efrîn in, hin bûyî ne, yanî ji dê bûne. Lê Îsa bûye lê ne efrî ye. Çimkî ew ji nava Xwedê, nava Xwedê de heta hatê hebû, ew ji Xwedê qetiya. Xwedê cegera xwe çapê ji zimanê me sa tê gotinê gelek wext. Qetan şande dinyayê bona xatirê me, bona xatirê we ku hûn rizgar bin. Ji bo wê yekê çimkî ev rizgarî gelek miqerm ha qayîm qedîm Îsa va girêdaye heta ku em wan dehe rastiyan yeko yeko şirove kin kin dîsa kin em dixwazin nasiya xwe bidine Îsa Mesîh. Û bi rastî heger em dîna xwe bidinê çi ku me va girêdaye ew tişt gerekê her dem bên gotinê. Soz mesele em dinêrin çaxê meriv Li hev tov dibin. Meriv dibin zanî gelek ji çi xeber didin, çi dibêjin. Mesele ji xwarinê xeber didin, vexwarinê, kincan, rabûn, rûniştinî, ji karekî, ji xulekî. Çima? Çimkî wan va girêdaye û nava jîna wan de ye, nava rojên wan de ye. Bixwazin nexwazin ji wan tiştan. Dipeyvin çiku ew para rojên wan de ye. Bona wê yekê ev gune, pirsa gune heskî giran e lê çimkî meva girêdaye. Gelek gelek caran gelekî bê bîranînê ku Xwedê çi kerem bona me kir, em çawa ji wî gunehî rizgar bûn. Yan bona qanûna Xwedê wê bê gotinê çimkî qanûn her roj tevî me ye. Qanûna Xwedê ça bije sînorê rastiyê û nerastiyê nîşanî me dide. Her dem ber çavê me ye ew qanûn. Yanê em bona Îsa gelekî bêjin çimkî rizgariya me, oxira me, jîna me wî ve girêdaye. Îsa jî gelek tişt hene ku em gerekê li ser wan tiştan her car bisekinin. Em wan tiştan bîr bikin, em xwe bîr dikin. Em ê hela kin û kurt dîsa biwekilîn her rastiyên ku em derbas bûne, çimkî ev çi ku tê gotinê ne ku ev aha hînkirineke fîlosofî ye, na, ev hînkirineke ji jiyîna cimatê ye, ji jiyîna evda ye. Ji bo wê yekê em nikarin xaxa xwe bîr bikin. Cimata şîrin. Demek em ê vê parê de min çima wisa got, rast e me bona Îsa Kin, kurt yan hindik gotiye parên mayîn de. Em ê vê parê de jî hinek zêde xeber bidin lê tenê li ser wê yekê ku ew çawa lawê meriv hate dinyayê wek me bû Çawa lawê meriv li aliyê ruhê xwe de hemî hûn zanin ji Xwedê hat. Lê usa jî ne ku tenê vê carê lê her car wan deh têma de ku em xeber din Îsa ye ça dibe ku dibe mecal em kerema Xwedê bistînin, baweriya xwe Xwedê bînin û tiştên mayîn gaziya Xwedê bi mizgîniya Îsa ye. Demek em ê li ser wana dîsa wan paran da kêm zêde ça divê dereqa Îsa Mesîh de bêjin, xeber bidin. Lê niha em ê binêrin ku Îsa Mesîh çawa hate dinyayê û îzbat bikin bi şahdan, bi nivîsarên şahdan ku dîtine bi çavê xwe, bi destê xwe nivîsîne bona Îsa Mesîh. Demek ev e. Têma Îsa Mesîh de du parên mezin hene. Îsa Mesîh kî ye? Ya duda nêt meremê hatina Îsa Mesîh e cara pêşin. Dibe ke em bêjin me nihêriye lê rast we re bêjim gelek nêt meremê Îsa va girêdayî hene. Lê em hela hê tenê li ser rizgariyê û gune afûkirinê dinêrin. Lê rizgarî û gune afûkirin ev ne meremê Xwedêyî mezin in. Ez we re bêjim çimkî hela em bona wan merema nabêjin. Çimkî rizgarî ew ne ku axiriya me ye. Ew rizgarî ça dibe destpêbûna jiyîna me ye. Ne ku axiriya jiyîna me ye. Em rizgar dibin ku her ne ber bi wan mereman ya ku Xwedê qirar kiriye bona me. Ji bo wê yekê min got, rast e rizgarî, gune afûkirin karekî bê qîmet e, gelek mezin e, lê ji vê meztir meremê Xwedê hene me va girêdayî, we va girêdayî. Çima da gudar. Na, me got du parê girîng hene ku dibêje para mezin Îsa Mesîh ye ya duda nêt meremê hatina Îsa Mesîh pêşin li ser dinyayê. Em ê ya pêşin binêrin lê nîvî dîsa li vir nivîsar e ya pêşi Îsa Mesîh kî ye? Îsa Mesîh kî ye? Ev para girîng de heye du bin parên din, merivbûna Îsa Mesîh û Xwedêtiya Îsa Mesîh. Lê em ê li ser merivbûna wî binêrin. Gelo rast ew meriv bûye? Çawa bûye? Çimkî bona Îsa Mesîh gelek serhatî çêkirine lê me re ne lazim em serhatiyên Ça divê bi destê merivan çêkirî hildin. Me re lazim e serhatiya Îsa Mesîh ji kitêba Xwedê. Ji mizgîniya Xwedê, Încîla Xwedê. Hinek miletê me zanî ça dibêjin? Dibên mizgîniya Xwedê hatiye guhastin. Lê ez we re sirrekî bêjim. Hê 2000 sal pêş de heta ez ê dîsa merbûna wî bisekinim 2000 sal pêş de hate gotinê ji aliyê Xwedê de, Xwedan de hate gotinê ku eva mizgîniya ya hêna hengê 2000 sal pêş de ku eva mizgîniya axiriya Dinyaya axir zemana wê nava her miletan da bê danasînkirinê yanî wê bidine naskirinê, dan naskirinê, danasînkirin ev e yanî dan naskirin. Xulamên Xwedê wê bidin naskirinê. Eva sozê Xwedê ye. Xwedê derew dernayî. Ji bo wê yekê em qe nebe em bi sozê Xwedê jî zanin ev Mizgînî nehatiye guhastinê. Belkî yên vegerandine mesele dewsa xebera bedew danine rind, dewsa tirsê danine xof. Em bijîn xeberê wek hev hatine danînê lê fikir nehatiye guhastinê. Ji bo wê yekê em dibêjin yan ji wan meriva re yên miletê me ku dibêjin hatiye guhastinê mesela em dibêjin Lê tu çawa hesab dikî mizgîniya kîjan salê nehatiye guhastinê ku em baweriya xwe wan bînin? Dibe pêxemberekî gotiye hêna xwe da. Gotiye mizgîniyê bixwînin çimkî ew e rizgariya evdan. Ahan wekî sane ev ew hêna wî pêxemberî da ewî fehm kiriye pê hese ku ew mizgînî rast e ji bo wê yekê şîret daye merivan ku mizgîniyê bixwînin, mizgî pey mizgîniyê herin. Ez dibim mesele kîjan salê bûye ew salê dibêje filan bêvan salê. Ez dibim de niha mizgîniyên wê salê hene muzexana da yanî cihê ku tiştên biha xay dikin. Ez dibim hene wan muzexana da kitêba mizgîniyê û gelek mervên te hene ez zanim min kê re xeber daye dibêjim ku dikarin ji wê derê pê bihesin, binihêrin. Heger Tu rast dixwazî rizgar bî, hilde yan bêje wî bira ev mizgîniya destê me de himberî wê mizgîniyê kin binên firqiya wê kîjan e. Lê ez we re bijim me ew yek kiriye. Dane ber hev û firqiya mizgîniyê em bêjin Nedaye. Ez nabêjim mesele hinek meriv radibin bi destê xwe kitêbên biçûk derdixin, tiştên ji mizgîniyê derdixin, çê dikin, fikra wê rast nabêjin diguhêzin. Lê kitêbên esasî wek kitêbê bingeh in. Yê destnivîsan in yên ku meseleyê heger kitêba Mûsa yên ku hêna Mûsa de hatiye nivîsarê, pey Mûsa re hêna Dawid pêxember de hatiye nivîsarê, hêna Îsa Mesîh de pey Îsa mirin zêndibûna Îsa Mesîh re hatiye nivîsarê bi destê şadeyan şagirtan. Na em ê binêrin merivbûna Îsa Mesîh. Çaxê em dibêjin merivbûna Îsa Mesîh tiştek eyan e ku berî ku Îsa Mesîh nava caniya meriv de, laşê meriv de bê kifşê, ew hebûye. Yana em dikarin bibêjin bûyîn mesele. Bo mîna me, em nikarin xwe re bêjin merivbûna me. Çimkî em hema çawa meriv ji ca xwe bûne. Ne ku hatine em bêjin bûne meriv. Lê ya Îsa hatiye bûye meriv, hema li vir nîşan dike ku heta ku Îsa bibe meriv, em bêjin nava qalbê meriva de yan laşê meriva de aşkere be, ew cîkî din bûye çawa me got êdî nava Xwedê de bû. Ji di nav dilê Xwedê derket hate dinyayê. Demek çend îzbatên ku ew bi mîna me bi laş yan em bijin qalib qalib cureyê din canî zimanê me şikir vî alî de dewlemend e û her curek jî fikra wê cî heye ji hev firq dibe lê rastê nîşan dike. Ev e ku Îsa Mesîh hatiye Nava ew qalbê me fîzîkî kîjan niha cem me heye û em dixwazin. Îsbat kin. Ew caniya ku niha meriv tê de dijîn ji wî xûn goştî yanî ji wî canî ji wî laşî ya Îsa bûye jî. Mesele em çawa me çawa ev xûn goşt xûn goştê me ji ku hatiye hema berê pêş de çaxê em ça divê Zikê kulfetê de pêş de hatine û dinê ketine. Issa jî Îsa Mesîh em dinêrin kitêba Meta serê pêşin de ku Îsa Mesîh çawa hemle der gewê hemle derket ji zikmakiyê de bijarkê Xwedê bû, hilbijarkê Xwedê bû. Issa jî Kitêba Lûqa serê duda yek heftan de dibêje ku em bêjin çawa dayika Îsa Mesîh Meryem bû ew ji meriva dinê ket em bêjin ji kulfetê dinê ket çawa meriv lawê meriv. Kitêba pîroz da mizgînê de gelek cara Îsa hema Îsa bona xwe divê lawê meriv Yan kurê meriv yan jî cî heye ku Xwedê ve girêde divê kurê Xwedê, lawê Xwedê. Demek em niha dinêrin li ser merivbûna wî. Ku ew li zikê jinê awa gotê nav dilê jinê hat, ji nav dilê jinê hat. Ya duda ew ji bereka yanî malbeta Dawid padişa bû. Hê berî bûyîna Îsa Mesîh, Xwedê Dawid pêxember re soz dabû ku rizgarkerê dinyayê wê ji zureta wî dinêkeve, ji malbeta wî bê. Isa jî bû ew Romiya yek siyan da nivîsar û gelek caran nivîsarê gava we xandibe jiyan bihîstibe hingê nava Em bêjin miletê me de gelek milet hene ku berekê wan hene. Milet hene wan bereka nanêrin nizanin ji çi berekî ne cem wan ew ne em bêjin tiştekî girîng e. Lê cem miletê me heye ne ji filan berekê bêvan berekê. Isa jî Îsa Mesîh ji bereka Dawid padşa bû. Romiya yek siya de Ew ji cîranên xwe hate naskirin çawa lawê meriv meta 13 58 de dibe cîrana ew nas dikir digot xwişkê wî birê wî filan bêvan ev in. Wî tiştekî merivayî aha ji da kifşê tî bû birçî bû. Meta çar duda da nivîsare Yuhanna çar hefta da nivîsare ku Îsa tî bû yan birçî bû. Mîna çawa em, meriv, yan ew kesrî wî yanî westiya meriv diweste. Mesele Xwedê naweste. Çawa lawê meriv ew westiya. Cîkî din dibêje Ew ra em ji kete xewê yanî çawa meriv radiza. Hêsrê wî hebûn giriya ser Orşelîmê û cigî din ser Lazer Luqa 19 41 de ye. Wî xwe da gava Luqa 22 44 da dibêje xwedana wî hebû. Ew Ewî bi xwe şehadetî dika ew kurê meriv e. Marqos deh 33 34an de dibêje. Usa jî xûn û goştê wî hebû. Çaxê li ser xaç kuştin, dibê xûna wî rijiya, goştê wî hebû. Paşê ew nivîsare serê nonzda li mizgîniya Yuhanna de 33 rêza 33 34 de. Usa jî Pey xaçkirinê ew mir û hate definkirin yanî çarkirinê yanî danîne tirbê û tirb dadan meta 27 50 û 59 61 de nivîsare. Belê divê Ûsiv ew bir tirbê de danî kevirekê mezin hol kire ber tirba Îsa Mesîh. Meryema diya wî jî wir rûniştibû dinêrî gelek şadan ev yek dinêrîn. Demek em bi nivîsarê mizgîniyê dibînin Îsa Mesîh lawê meriv bûye, mîna me xûngoştê wî hebûye, xûdana wî hebûye, mîna me birçî bûye, tî bûye, serma kiriye, her çi ku tevî meriv tê. Kirinê lê em ê wê yekê jî dîsa bi xûneva têmakî girîng e min nexwest tevêkin tenê bi xeberê dibêjim ew her alîva mîna me bû Îbranî serê duda serê çara da dibêje lê tenê bêgune. Cemata hazir me gotina xwe serhevdanî gudarên delal. Bi vê yekê em programa xwe ya îro xilas dikin, we re oxira Xwedê, rojên baş, haştiyê û silametiya Xwedê dixwazin. Em ê careke din bi rehma Xwedê mezin li ser ekranên we bin. Gudarên hêja, heger pirsekî we hebe, hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin, çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez dike.